Berxwedanî û israr nobedarê bendava Tişrînê yên kantona Firatê nobeta xwe berdewam dikin ser bendava Tişrînê, bendava berxwedanê, bendava şehîdan tê naskirin. Ji xwe ev bû 69 roj gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser bendava Tişrînê nobeta xwe berdewam dike ta ku parastina av û kerebeya xwe û axa xwe bike. Niha em ê derbasî cem Nobedarek li ser bendava Tişrînê ku parastina bendavê dikin em ê nîrînên we û helwestên wan were ragihîn. Dem baş. Moral çi ye? Moral pir bilind e. Wek hûn dibînin erê morala gelê Kobanê gelê herêmê Firatê ser bendavê hûn dibînin e. Yani rixmê tengayê rixmê êrişê dijmin rixmê ev komkujî tê çêdibin lê em vê dere ne. Bi rihê berxwedanê bi rihê şehîda bi rihê Coşan hevalê me li Qesedê li vê derê ber xwe didin em jî li vê derkê wekî hûn dibînin yanî gelê herêmê Firat li vê derkê li ser ser piştê bendavê dîlan û berdewam e. Ez spas dikim. Ji xwe gelên nobedarê hane li ser bendava Tişrînê coş û morala xwe bilind e. Ewna israr dikin ku çiqasî êriş êrişên dewleta Tirk li ser bendava Tişrînê hebe û çiqasî komkujiyan dijî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin lê wana hertim parastina ax û kerebeya xwe û ava xwe bikine û dev bendava xwe bernadin.